Encumena Malbatê Şehîdan a navçeya Amûdê bi daxuyaniyekê ragihand ku di encama êrîşa dagirkeriyê ya li dijî Amûdê de sivîlek şehîd bûye. Şeva derbasbûyî balafirên dewleta Tirk erebeyeke sivîlan li navçeya Amûdê hedef girt û di encamê de sivîlek şehîd bû û di do jî birîndar bûne. Encumena Malbatê Şehîdan a navçeya Amûdê îro bi daxuyaniyekî êrîşa li dijî sivîlan şermezar kir û sersaxî ji malbata şehîdan re xwest. Encumenê diyar kir ku bêdengiya civaka navnetewî nîşaneya hevkarî û erêkirina êrîşan e. Encumena Malbatê Şehîdan diyar kir ku armanca êrîşan koçberkirina gel û têkbirina projeya Rêveberiya Xweser e. Her wiha balafireke dewleta Tirk a dagirker vê sibehê jî nuqteyeke hêzên hikûmeta Şamê ya li gundê Zîwan ê kantona Şehbayê bombebaran kir, Di encamê de zirarên madî çêbûne.